Navê min yê herekî Gerîla Botan e. Navê min ê rast Şêrîn Elî Fetah. Sedema ku ez tevlî nava refên azadiyê bûm yek ji serokatê û di du dema ku birayê min tevlî nava hevala bû min jî xwestekek min hebû ku ez jî tevlî nava refê azadiyê bim wek şervanekî di cihê xwe nava bigirim.